Rêz bir birayê min. Li 22 meha deh ya sala derbasbûyî beşeka çalakvan û rojnamevanên Duhokê bi tometa sîxoriyê hatine desteserkirin. Paşan 16 Şubata ev sala bi şeş salên zîndanîkirinê hatine sizadan. Li 28 Nîsanê jî dadgeha Temîzê bi veşartî sizayê wan pesend kir. بە زۆرینەی دەنگ دەنگی هەیئەی جەزائی دوو ئەو بڕیارە پەسەند کراوە. Kesûkarên desteserkiriyên Badînan dirêjkirina vê keysê bo mawê heft mehan bo wê çendê vedigerînin ku tometên hatine arastekirin vala ne û hîç palpiştiyeka yasayî nîne û dadgeh jî di serbexwe nînin. Ev biryara bêdengî hatiye kirin ji bo yekê ewilî wisa piçek kire elenî sehkene dengê cadê ka dê çawa dew ji ihtiyatê xwe wergirin piştîngê şinîka sehkirê cade bêdeng e we cade dêya bêdeng bît jî ji ber ku hema girtina vana ji bo bêdengkirina cadê bûwe ev e êk we ya duê Yanî nizanim wekî dikana cimley heşa ku tu bêjî hema filan tişt hema hinde ye û zêdetir nasarifîtin. Çawa çi dibîtin pênc tometbar bin to min cuda cuda nefsî hukmî hema şeş sal şeş sal şeş sal. We yasaya 111 ye ez bijim ya sîxuriyê eger hat û sîxur bin fi'len Vêtin an bêne îdamkirin yan ji zîndan heta heta nîne li çi cîhanê ku sîxurek şeş sala zîndan yanî tiştekî beralayî ye hîç binemayeke qanûnî yasayî bû nîne. Yek ji seyr û semereyên dadgehên herêmê di vê keysê de ew bû, sizadayên Badînan pê çendê hatine tometbarkirin ku peywendî digel hindek kes û konsulxaneyên biyanî hebû. Ev e demekî de ew keset azad in û di nav herêmê de ne û dergehên wan konsulxaneya jî divekirîne û dewama xwe ya asayî dikin. Dadgahîkirin û desteserkirina çalakvan û rojnamevan û kesanên azadîxwaz li Herêma Kurdistanê û li Duhokê ev e wê hindî digehînît ke desthilatdaranê herêmê vêt xelkî bêdeng ket bê ewî ke yanî rewşî xelkî xoş biket. Yani evane wekir yanî xelkekî gumanekî ziyatır dirust bî ser dadga û birêveçûnin proseyên dadgahîkirina çalakvan û yên xelkên rojnamevan yên xelkên sivîl mana yanî ev taxîrkirina ev zîndanîkirin yan ew desteserkirinên badînan hindek زیاتر şeş heyva li sicnê dane hişte dadgehê wan nehatiye kirin. Evane hemî xalên reş in bo dadgehên Herêma Kurdistanê. Çavdêrên keysa desteserkiriyên Badînan sizadana çalakvan û rojnamevan û dirêjkirina keysa wan ji bo bêdengkirina cadda nerazî li devera Badînan û mijîlkirina xelkî û ji bîrbirina maf û xizmetguzariyan vedigerînin. Amed Brîfkanê, Kenalê Asmanî yê Peyam, Duhok.